Dilbayê hew xwe girt. Ji kanîkên çavên wê du dilop hêsir birêketin û hêdî hêdî bi ser dêmên wê yên ter û teze ve berjêr herikîn. Dilê wê dîsa bi ber û bahozan ketibû. Rê û dirb ji ber girtibûn. Hêsirên ku ji kanîkên çavên wê diherikîn, ew ber bi bayê hestan dixistin. Dil û mêjî lê ditevizandin. Her ku dilop berjêr diherikîn, ew jî bi dû wan diket. Hêdî hêdî cî û warê ku lê bû ji bîr kir. Derbasî cîhaneke din bû. Ew cîhana ku di nav mêjiyê wê de her tim zindî bû û dubare dibû. Çû wê roja ku Elî jê re gotibû: Ez ji te hez dikim. Ez ji te hez dikim. Ez dixwazim kitana spî bavêjim serê te. Kitana spî yek ji çîrokên Recep Dildar ku ji weşanxaneya Nûbiharê derketiye. Ji 108 rûpelan pêk tê. Recep Dildar nivîskar, wergêr û helbestvanek ji Bakurê Kurdistanê ye. Di sala 1958 de li Karaza Amedê li gundê Badulyê hatiye dinê. Gelek pirtûkên wî yên Kurdî hene û hatine weşandin.